Dem baş. Belê dem baş baş. Belê piştî çend nakokiyan wekû me di raporta xwe de jî me nîşan da, kongrê we bi dawî hat. Biryarên we yê dawiyê piştî kongrê çi bûn, çi biryarên giring hatin standin? Spasiya kanala Arkê dikin li ser vê textiya em bêjin şamil rastî ser kongrê me. Me wek hate xuyanîkirin me kongrê xwe li dar xist li hola Azar li bajarê Dêrikê sê roja berdewam bû. Di roja dawî de gelek xalên giring hatin xuyanîkirin, tewsiyat û muqerreratê wê nehatin xuyanîkirin. Yek ji wana wek me ragihand li ser Arkê jî, Federalî ji Sûriye Teedudî Îtîhadî re wek ku te da xuyanîkirin rast e, nakokî di nav re hatin xuyanîkirin, di nava wan nakokiya re belkî hinek astengî jî hatin xuyanîkirin lê pê re pê re me karîbû di riya hilbijartinê xwe re em van nakokiya çare bikin û ta me kongrê xwe jî bi dawî kir. Di riya hilbijartina re. Belê li rojevê li Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê di rojevê de gelek mijarên giring hene yek ji wan leşkeriya neçarî. Gelo çi biryar westandin di vê derbarê de hûn ê çawa têkiliyê pê re bikin hûn ê çawa hûn ê hewl bidin çareser bikin yan ji guftugo wan bi wî aliyî re bikin? Belê, ji ber ku em jî tevgerek in, ji tevgerê ciwanan e, ji hêzê ciwanan e, bi rastî em bêhtir pê menî ne bi va va tiştê hanê, va biryarê hanê. Ji ber vê yekê bi me şermezar kir destpêkê de ev ev eskeriyan ev eskeriya ecbarî ya ya ku PYD daxistî li ser ciwanên me û diriya wê re me biryarên di jî danîn. Me xwest em em xortê me yî derketinê ji derve jî em tesîlata ji wan re karibin li hundir û çêkin. Ku vegerin û parastina dîmografiya Rojavayê Kurdistanê bikin. Belê çawa parastina dîmografiya Kurdistanê? Hûn ê bi çi şêweyî alîkariya va xortan kin ku vegerin Rojavayê Kurdistanê? Bêguman em wek tevgerek bêhtir civaka sivîl di kar dikin, em bêhtir karê xwe di riya ragihandinê re dişopînin û di riya muesesatê xwe yanî wek Tevgera Ciwanê Kurd gelek muesesatê me hene ji wa muesesatê çandî ne jî û ji wa ê ragihandinê ne jî em karin dijî vana di va riyê han re bê bêhtir gelê xwe bi naskirin bidin. Nimûne jê weke em dibînin Kobanê gava ku bibe methefek em dinerin şaştîk mezin di vê de çêdibe. Heta ku em karibin em ê dijî va karê han bisekinin. Belê we bêtir li ser li ser heykeliya rêxistinî we we tekez kir yan we terkîz kir. Gelo karê we yê pêşerojê di Rojavayê Kurdistanê de wê çawa bê? Karê we yê pêşerojê yê bê li Rojavayê Kurdistanê wê çawa bê karê we? Wê bi çi rengî bê? Em ê dîsa di wek me da xuyanîkirin di kongreyê xwe de em ê istimrariyê li ser Nehcê Berzanî yê Xalid bikin, Nehcê Nemir Berzanî û wesaya Qadî Mihemed yê her deh wesayê wî namê bikin û em ê karê xwe dîsa di warê civaka sivîl de em ê bêhtir kar bikin. Tiştê ku em karibin li nava xorta de em bêhtir xorta şiyar bikin, em bêhtir karibin dextê li van partiyê xwe bikin, em bêhtir karibin encumena xwe yî kurdî rola wê na xurtir bikin ku karibe bêhtir têkeve xidmeta gelê kurdî de di Rojava de bi taybetî em ê karê xwe yî berê berdewam bikin lê bi rengekî nû. Belê, wek tê zanîn 2014 an de Tevgera Ciwanên Kurd bû du perçe, gelo di vê kongrê de hazir bûn û ew vexwendibûn û hewla yekîtiyê we dîsa nekir di navbera her du perçan de? Dibêjin wek Tevgera Ciwanên Kurd yek perçe ye, nebûye du perçe, lê kesin hebûn belkî biryara Tevgera Ciwanên Kurd li ser xwe qebûl nekirin, ji ber vê yekê me ew dane alîkî li gor icraatê. Tûska hundir û dibêje li gor nîzama me yê daxilî dûr ketine lê di nava vî kongreyê de dîsa jî em li ser vî mewdûî li ser vê mijarê gelekî axivîn. Me xwest kesin em kesna vegerînin em xwest em sînga xwe ne tenê ji 2014 de ji 2005 de ji dema damezrandina tevgerê de em dixwazin hevalê xwe yî kevin yê ku dûr ketine em teva li xwe vegerînin. Belê ew jî dibêjin em beşek in ji tevgera ciwanên Kurd, hûn jî dibêjin hûn wa tune dikin, hûn bêjin tune ne. Ev nayê wê watê ku tevgerê ciwanan jî wek weke tevgera siyasî ya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê lê hatiye. Divê gelekî xuyanî ye Tevgera Ciwanê Kurd. Tevgera Ciwanê Kurd weke rêveberiya xwe li cê xwe maye, weke nivîsgehê xwe li dewsa xwe mane, weke endamê xwe, weke qewaedê xwe ez dibêjim hêza Tevgera Ciwanê Kurd tev li ser xwe maye. Tenê di 2014 de du kes ji rêveberiyê û belkî nêzîka deh kesa jî Ji qaîdê dûr ketin. Em nerîna me de em nabînin her deh kes bigihên hevdu û xwe bêjin em partî kin ya em rêxistin kin. Berdevkê Tevgera Ciwanên Kurd Kawa Smaîl ji Girkêlegê bi rêya Skypê ti bi me re bûyî gelek spas.